Komîteya Teknîkî ya Bilind a Şaredariya Qamişloyê bi hemahengiya endezyaran re civîna xwe ya asayî li Qamişlo li dar xistin. Hevserok û cîgerên Hevserokatiya Şaredariyê, Rêveberiya Daîreya Teknîkî, Yekîtiya Endezyar û Nivîsgeha Hiqûqî beşdarî civînê bûn. Di civînê de hejmarek ji mijarên teknîkî hate nîqaşkirin. Her wiha bal hate kişandin ser planên bajarî û rêziknameyên avakirina bajêr. Di dawiya civînê de tekezî li ser xebata ji bo yekkirina hewldanên di navbera rayedarên têkildar de ji bo baştirkirina sektorên bajar û xizmetê de hate kirin. Îro em kom bûn em û Yekîtiya Muhendisa û Zîraet jî wekî kesekî tevlî bû. Ji bo ku em haziriya avakirina komîte yan lijna îqlîmê em bikin. Dewsa berê navê wê lijna îqlîm bû îro navê dibe lijna fennî ji ber ku di ser asta bajarê Qamişlo tenê ye. Ev lijne di dosyayê ku girêdayî bajarê Qamişloyê ku hatine sekinandin di milê fennî de ev lijne dibe berpirsyar ku nerînê xwe nî fennî bide. Em bikaribin di milê cihê ku şare pêwist fire bibe, cihê ku park in, cihê ku tewduat hene gelek dosyayên malbatên ku di hundirê bajarê Qamişlo hatibû sekinandin ji ber ku lijna îqlîmî hatî sekinandin. Fe ev lijne wê bi vê rolê bilîze. Piştî ku ev lijne biryarê xwe bide di milê fenî de dire meclisê beledî ji bo musadeqê. Piştî ew pirsgirêkê cem me çêbûn ji muxalefata ji ev eşwaiyatê li bajarê Qamişlo çêdibin, pêwistî bû ge em vê lejna fenî ulya çêkibin ge akademiyên tê de hebin ji muhendisîna de ge destê xwe dênin ser vê êşa milet û êşa bajar de. Ji dilnê vê de pêşniyar bû ge 15 kes di vê lejnê derkevin, serê 60% endezyarê ê yekîtiyê bin ji bajarê Qamişlo bin. Yek ji ê me yî çandiniyê bin, çar heb ji muhendisê me yî ê şaredariyê bin. Wextekî xwe jî bistînin, şaştî tê pir mezin.